Çavlı Komisyona TBMM'yi û zagonên azadiyê Halit Alaçatı. Pêvajoya di navbera rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan û dewleta Tirk de hat astek girîng. Bi taybetî piştî merasîma çek şewitandinê ya gerîlayên azadiyê merhaleyek girîng hat derbaskirin. Ev gava yekalî ya dawî bû. Ji destpêka pêvajoyê heta niha rêber Öcalan bangewaziya 27 Sibatê kir. Piştre tevgera azadiyê li ser vê bangê danzdemîn Kongreya Partiyê Pêkanî û biryara dawîkirina şerê çekdarî û fesehkirina partiyê da. Herî dawî jî li ser banga rêber Öcalan bi merasîmekê komek şervanan çek şewitandin. Tevgera Azadiya Kurdistanê bi van gavan nîşanî her kesê da ku ji bo aştiyê amade û samîmî ne. Gavên herî dawiyê gavên di destpêkê de avêtin. Wekî rêber Öcalan di bangewaziya 27 Sibatê û vîdyoya nehê tirmehî de tevgera azadiyê di Kongreya Danzdemîn û merasîma çek şewitandinê de daxuyand êdî wezîfe dikeve ser milê dewleta Tirk. Çi ye ev wezîfe? Çawa rêber Öcalan û tevgera azadiyê gavên berbiçav avêtin û berpirsyariya xwe bi cih anîn, divê dewleta Tirk jî demildest wezîfeyên xwe bi cih bîne. Ev jî derxistina zagonên entegrasyonê û azadiyê ne. Heta niha dewletê zêde gavek navêtiye. Rast e, tecrüda li ser rêber Öcalan heta astekê hate sistkirin. Êrişên li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Rojava sekinîn. Her wiha heta radeyekê êrişên li hemberî gerîlayên azadiyê jî kêm bûn. Li cardin jî dem gef û êrişên dewletê didomin. Li Tirkiye derbarê avakirin û xebata komîsyonan de fikarên maftar ên girîng hene. Tê gotin ku tu nexwazî karek çareser bikî, hewaleyê komîsyonekê bike. Lê rastiyek pir zelal heye ku komisyon nexebite û zagonan demekê êdî pêvajo nameşe. Lê rastiyek pir zelal heye ku komisyon nexebite û zagonan derneke êdî pêvajo nameşe. Ji bo wê dewlet komisyonek çalak avaneke herî zêde dê xwe bixapîne. Baş e divê komisyon çi bike? Li gorî nîqaşên bi dewletê re tên meşandin divê zagonên entegrasyon û azadiyê derbixe. Çi ne ev? Ji zagonên entegrasyonê tişta tê qestkirin ew e ku hemû zagonên nedî Kurdan hatine derxistin û bikaranîn ji holêbên rakirin ku şervanên azadiyê, girtiyên siyasî û hemû kesên ji ber dozan bi neçarî derketine dervê welat bikaribin vegerin li tev li siyasetê bibin. Bêguman ev zagon jî dê wekî efûyekê nebe. Tu endamên tevgera azadiyê tiştek bi efûkirin nekirine. Ji bo wê divê zagonek hemû dosyayên derbarê Kurdan û kesên bi sedemên siyasî ketine girtîgehê de bên fesehkirin. Adin ji zagonên azadiyê ne. Bi van zagonan jî divê ji mafê xwe îfadekirin raman û baweriyê bigire heta zagonên mafê xwe rêxistinkirinê ziman, çand, rêveberiyên herêmî û hemwelatiya wekev bên derxistin. Sazî, dezgeh û rêxistinên gelê Kurd bên nasîn û hemû zagonên nasname, çand, dîrok, ziman û çanda Kurdan tune dihesibînin, asteng û qedexe dikin ji holêbên rakirin. Ku zagonên entegrasyon û azadiyê hatin derxistin, bêguman dê pêvajoya danîna çekan jî berdewam bike. Lê ev nayê wateya ku têkoşîn dê raweste. Hem ji bo dewlet van gavan bi lezgînî bavêje, hem ji Kurd mafên xwe zêdetir bikin, mafên nû bigirin û van mafan biparêzin, divê asta têkoşînê bê bilindkirin. Wekî tê zanîn li Kurdistanê tu maf bi hêsanî û bêbedel nehatin bidestxistin. Ev rêgez ji niha û pê ve jî derbasdar e. Gelê Kurd çi qas xwe rêxistin bike, têkoşîn û berxwedanî mezin bike, dê ew qas bikare mafên xwe bi dest bixe û biparêze. Ji bo wê ev pêvajo pêşiya têkoşînê zêdetir vedike û derfetên mezintir dike. Divê her kes barê dikeve ser milê xwe rake û tev li vê pêvajoyê bibe. Gelê Kurd xwediyê vê tecrübe û danehevê ye. Dê teqez hem mafên xwe bi dest bixe û biparêze, hem jî dê ji gelê rojhilata navîn û cîhanê re jî bibe mînak.